Ev qonaxa siyem e ya guhertina nexşeya serbazî li deverê ji bo derbasbûna asayîşa Rojavayê Kurdistanê û vekişandina Hêzên Sûriya Demokrat ji bereya şer û ji xeta temas hêla temas ya rûbirûbûnê di navbera wê hikûmeta Sûriyê de îro nîvro ji vêr ku em niha li qubleyê bajarî Qamişlo ne xeta ku Dêra Zorê bi Tilberek ve girê dide lê em hêşta em hîna negihiştine Tilberek li vir îro nîvro Hêzên Sûriya Demokrat xalê xwe radestî asayîşa Rojavayê Kurdistanê kirin ev jî li gorî rêkeftina di navbera Hêzên Sûriya Demokrat ji aliyekî ve û Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokrat ji aliyekî ve û Serokê Demkî yê Sûriyê Ehmed Şera li gorî wê rêkeftina Yenayar di navbera her du aliyan de bi vî awayî niha ew rêkeftin tê cîbicîkirin. Hêzên Sûriya Demokrat ji van xalên xwe li vir vekişiyan îro nîvro û niha asayîşa asayîşa Rojavayê Kurdistanê li vir bela dibe û cihê Hêzên Sûriya Demokrat HSD digire. Ev ev vaya dikeve ev navçe dikeve qubley bajarê Qamişlo. Saeta we xweş. Dem baş. Dem baş. Hûn ê niha herin kuê de? Em ê herin bikin Qamişlo û me dîsa vegerin Elê Tilberek. Aha okey. Îro bi asayîşa Rojavayê Kurdistanê li kur bela bû? Di xetê gundat bela bû. Ji Amir em vedikişin heya diwara Zorê, Kevrê Spî, Girkê Kerêyê. Ev gund xeta gunda ye. Belê, belê. Tilberek kengî dibe? Tilberek. Qonaxek din de ye. İnşallah. Belê, okey. Gelekî spas. Li gorî li gorî li gorî xeta ya jî li gorî nexşeya ku hatiye rêkeftin li ser ji xwe ev îro qonaxa siyem ya cîbicîkirina vê nexşeya serbazî û guhertina vê nexşeya serbazî ye. Li gor zanyariyên ku me wergirtin di qonaxa çarem de wê li ser bajarê Tilberek û Tilhemîs wê yanî rêkeftin çêbibe yan jî belavbûn çêbibe. Ji wî alî jî ji qubley vê navçeyê ji başûrê vê navçeyê artêşa erebî ya Sûrî jî vedikişe û xalên xwe navçeyên xwe ku berê bereyên şer bûn di navbera her du aliyan de ew jî radestî Emnul'am ya girêdayî Wezareta Navxwe ya Sûriyê dike. Ev beşeke ji rêkeftina Yenayer di navbera Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokrat Mezlûm Ebdê û Hikûmeta Demkî ya Sûriyê ku ev rêkeftin hatibû kirin û niha xalên wê bend bi bend li ser wê erdê têne bicîkirin.